Di mijareke din de dehemîn Festîvala Wêje û Hunera Jinê ku ji 17 Nîsanê ve dest pê kiribû bi pêşkêşkirina spasname û xelatkirina jinên hunermend bi dawî bû. Di çarçoveya bernameya roja dawî ya festîvalê de hunermend Yasmîn Esker stran gotin û ji bo danasîna Komîteya Nirxandina Pêşbirka Helbest, Çîrok û Şêwekariyê sînevîzyonek hat pêşandan. Her wiha Komîteya Amadekar a Festîvalê spasname pêşkêşî hemû sazî, kesayet, navend, komîn, komînên hunerî yên ku tevlî çalakiya festîvalê bûne kir. Di dehemîn Festîvala Wêje û Hunera Jinê de sîh jinên şêwekar bi 45 tabloyan û di beşa karê destan de jî 23 komele, rêkxistin, kom û kesayetên jin yên ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Ermen, Suryan û Êzdî amade bûn. Sala dua em muşarekê mehrecanê dikin û taban em karê ê folklorê Kurdî dikin. Wek tiştê tabi'ê meselen xerez û ev aksesuaratê wan kemer in, kum in, kofiyat in, ev tişt miştê wilo ne. Û daxwaza me in û ev cilê Kurdî û ev libsê Kurdî bela bibe nav milet nav alemê gişa de. No tetewur bêtir çêbibe elamiyên bêtirî nû bela bibe nav xelkê de. Îsal wek coş û heyecanekî çawa ev festîval bû? Baş bû, gelekî baş bû. Îsal sal bi sal çêtir ji sala berî wê û îro teban roja siya ye û înşallah em bê wê çêtir be ji van rojê berê jî û iqbal ser heyî elhemdulillah ro bi ro yanî iqbala yê bêtir e.